baş te re çawa ye? Ehla û sehla ser çava hat. Ez kam te nas bikim? Kerem ke Ebdulhemîd ê Botî. Marûf e bi Hemîdê Botî. Ji te re dibêjin Hemîdê Botî em xelkê ji nas dikin ne? Belê. Tu ji bajarê Tirbespiyê yî. Bajarê Tirbespiyê. Tu çi karî dikî? Xwedê elbêt me dikanê de. He? Quwet bi ji te re. Çaver. Bajarê Tirbespiyê xweş î ya na? Bajarê Tirbespiyê bajarekî gelekî xweş e. Belkî yanî cemiyê tewaifa qewmiyata tê de hene, edyan tê de hene. Yanî ji mesîhiya, ji misilmana, ji êzîdiya hemû mewcûd mukewinatê wê nake û biratî daîşê li vê dirê. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Çavê te nêşin. Ev Tûrikim Reîs pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva min î rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tamam, ka ez pirsa xwe derxim. Kîjan warî jê hatî? Aliyê strana de, dîrokê de? Dîrokê de. Dîrokê de ne? Na, strana de na. Dengê min nîne ji ber ku min emeliyat çêkiriye. Ne? Silametî bi inşallah. Dibêje, yekemîn rojnameya kurdî ya bi navê Kurdistan di kîjan salê de derket? Ev rojname di kîjan salê de derket? Xeyara da bêjim? Xeyara da bêjim. 1896, 1897, 1898, 1899. 1898. Rojnameya kurdî ev ewel. Ewil li Misrê derket. Her bijî ji te li Qahîra derket. Bi navê Kurdistan bû. Her bijî ji te te bersiva rast got. Ser çava hat. Ev diyariya te ye? Ser çava hatin. Xwedê we biwefqêne Rabbî. Ser çava. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Xwedê qewetê bide û bi tewfîq inşallah ji we hemû karan. Spas. Pir kêfxweş bûm dîtina te. Ser çava. Xatirê te.